Bernamê Sibeha Êzidxanê berdewam dike. Mijarê me ser perwerdê re ye. Iraqê di dîrokê de çawa em bêjin rê daye a pêkhatiyên got Iraqê de û bi çi şêwazî perwerdeya Iraqê bi rê ve çûye û taybet tasîra wê li ser Êzidiya çi ye. Di derbarî mijarê de mêvanê me Hevalê me yî rojnamevan Sehdun Husên, belê tu gelek bi xêr hatî, gelek spas heke mêvanê me yî. Xêrandar bî, gelek memnûn im ji ber vê firsê jî. Heke em bên li hemû mileta binêrin, yanî perwerde tiştê herî esasîtir ê li ba wan ke cîlekî hadir ke ji misteqbel re û çilo xwe pêş bêxin. Lê mixabinî heke em bên berê xwe bidine Iraqê, yanî dîn tetîra aliyê siyasî û hem aliyê carna mezhebî jî û aliyê hizbî taybet yê Behtiya yanî bitir bû ser ewa ke tu bêjî sîstemekî perwerdeyî taybet hene. Heke em bên berê xwe bidine tê î li wextê melekiyê. Li wextê melekiyê hingê Gundekî Samî Şewket, Wezîrê Mearifa Iraqê bû, hat ji dêla ke sîstemekî perwerdeyî hat ê baş deyne, yekem qirara dayî ku lazim e tedrîbatê eskerî li medresa bêne kirin û şexsiya ferdê Iraqê şexsiyeke miteasib be, yekî ser xwe re qebûl neke û navê çendîn qaîdeyê îslamî yanî û xas Xalid bin Welîd ku yanî şexsiya ferdê Iraqê lazim e wisa be ke yekî ser xwe re nebîne. Yanî piştî hingê derencamê wê çi bû? Perwerda Iraqê berib aliyê bedewiyê çû. Ke em bên berê xwe bidinê tê yanî şexs. Yanî em bêjin ne di gor hemû pêk hatiye tenê yek alî. A ser bedewiyetê vê çû. Bedewiyê ke em bên berê xwe bidine tebîetê bedu. Yanî şexsekî miteasib e. Yekî ser xwe re qebûl nake û piştî hingê yanî piştî melekiyê Behtî hat. Behtî kamilî sîstemê perwerdeya Iraqê xeyirand. Li seb'înat de qirar hate dan ji ba Wezareta Mearifê ve, Mearifa Iraqê ve di qirar hatin ku lazim e sîstemê perwerdê hemû derseke eskerî tê de hebe. Û qirara duê lazim bû çar sal bin. Lazim bû çar sal bin. Vê jî a berî ji ber gotin têçûyê wê gelek îhtîmal e aliyê madî ve lê dernekevin. Qirara duê tenfîd kirin. Qirara duê çi bû? Sala berî 10 sedî ji taliba tedrîbatê di eskerî bin. Sala duê 30 sedî, sala siyê 70 sedî, sala çarê 100 sedî. Yanî sîstemê Perwerdeyê kamil kirin eskerî şexsekî Iraqî wisa çêkirin ke. Eskerî tasîreke çawa serî kir? Sîstemê eskerî sîstemê zirtekiyê çêdike. Heke min bên lê binêrin piştî hingî derencamê wî wê eskeriyê çi bû li ser herba Iraqê, herba Îran, DAIŞ, herba Kuwêt yanî Iraq kirine gelek herba de. Em bêjin li Iraqê de wek Êzidî. Heke îro jî hemû diçin medrese. Hema îro medrese bi gelek şikla hene li Iraqê de. Gelo miletê Êzidî berib çi dibin ev medreseyê niha? Vêca piştî 2003 sîstemekî perwerdeyê berelayetiyê çêbû. Yanî ew fikra teesibî çû sîstemekî ham çêbû. Em niha dibînin yanî Li wextê me de rast hingê jî perwerde nabaş bû, bes li nevî mistewayî mehelm û talib vêgre li kafeteryaya de ne. Mehelm nebûye heval heval. Yanî sîstem perwerda Iraqê çawa bû? Wextê em li medresê ke yek ji me xerab ba yanî nedihewilandin wî talibî çêkin, digotin ji mala xwe xerab e. Yanî hemû tişt pêk ve girê didan. Ji dêla haka sîstemekî paqij û tendurist bê çêkirin û aliyê seqafî û we'ya wî zêde bibe, xerabtir dikirin. Gotin ji aliyê malê ve xerab e û vê piştî 2003 û xas piştî fermana 2014 sîstemekî perwerdeyê çêbûye elayiya yanî Ne mehelm guh de talib, ne talib guh de. Yanî îhtiram jî nêvê de nemaye ke mêr berê xwe nehên û hine jî sefa sê çarê mutewesitane hîn nizanin bixwendin. Yanî vêca ekîd e. Ev sîstemê perwerdeyê jî li lîvan tetewuratê xariq dewletê ecanib çêdibin yanî hî em em gelekî paşketî ne. Em em nagihin vê re nû xwe vê re bitabiqînin. Yanî ey ay wî giha kê derê hî zarokê çend medrese kîtaba wî sefayekê ibtidaiye kîtaba wî dikê lona. Îro çawa ye medrese di Şingal de? Wele li Iraqê em Şingal xas de yanî medrese li mistewayekî gelekî xerab in. Mielmeke diçe ber sefeke kamil û îxtîsasê wî ne ew tişt est. Yeka medresa kurdî xelas kiriye de erebî eslan bi erebî nizan. Ya medresa erebî xelas kiriye de ber kurdî kurdî nizan. Aliyê ê digor adat û teqalîdê xwe, çand û baweriya xwe vê alî dest pirsî dikim çawa ye? Xwedê aliyê çand û bawerî û olê de yanî ez vê rexneyê ji oldarê de êzdiya jî dikirim. Heta niha nikarîne li sîstemê perwerda Iraqê de kîtabekê çêkin û îdafeyî minhecê Iraqê kin ke êzdî tenê bixwendin adet û teqalîdê me bi duristayî tê de bin. Ji xwe nîne jî û ewa heye jî gelek cara destkarî tê de hatiye kirin û di vê kê de yanî adet û teqalîdê me ber windabûnê çin xas li aliyê telîmî de. Belê. Yanî em bêjin medresên serbixwe yên Êzidî xelkê Şingalê bi xwe vekin. Em bêjin di aliyê hunerî de, aliyê çandî de wisa bingeh hatîne vekirin. Ez çi bêjim te tişt got tişta li bîra min hat. Yanî ji xerabiya wî sîstemê berî niha hatî tewiqandin yekî fikir nekiriye. Ke ji xasa vê dewletî yanî yek jê fikir nake ke bê bingehekî teqafî veke î teqafeta dînî hem teqafeta gelek tişta veke. Yanî tiştê ketî serê wan de ya wê misteşfekê çêke ya wê dewa cinekî deyne. Yanî bitir niha em bitirên mihtacî Bingehê teqafînê ne misteşfe bes sebeb û netîceya wî sîstemê perwerdeyê xerab çi bû netîceya wî? Li aliyê dî de yanî em hemû mihtacî diktoran e. Ê gelek ji me ney mihtacî wî diktorî em mihtacî aliyê teqafî ne. Bicil li vê kê meşarî ne ne vekin aliyê teqafî de niha heçî bû misteşfekê datîne. Xwe tibî era misteşfa dîne. Yanî canibê seqafî guh nadine tê. Belê. Belê herî talî jî peyvek hate hebêj xortên me re, keçên êzidî re, zarokên êzidî çawa bixwendin, çawa girîngiyê bidine medresên xwe û em bêjin taybet zana û pêşketiyên êzidî bingehên perwerdê vekêne di Şingal. Xwedê peyva min jê re ew e cihê xwe nedine canibê Iraqî ke bila kirin em dewletekê ji wê ne bes îro min mihtacî xwe ne. Yani ew ji me bitir in dîm yanî her çawa be dîm miseyterî xwe ne bitir îhtîmamê bidine xwendînê ne her we we medrese xelas kir xwendînê telaq din û hêviya min ji ew şexsê dewletê Şingal de Yanî akademiyê teqafetê wan vekin. Yanî hine meşarî'ê wisa bîne menteqê. Menteqa me mihtacî pêşdeçûnê ye. Ne mihtacî wan meşarî'ê diye. Belê. Belê. Gelek spas heke mêvanê me bûyî. Di derbarî perwerdê re û taybet tasîra wê li ser miletê Êzidî, rojnamevan Sehdûn Husên gelek spas.